Celadet Elî Bedirxan, Mîr Celadet Elî Bedirxan ne tenê nivîskar û ziman zimansaz bû, bi vî awayî ew dengê hişmendiya neteweyî bû. Bi riya kovara Hawar û alfabeya kurdî ya latînî bingeha parastina zimanê kurdî ava kir, navê xwe di dîroka kurdan de bi tîpên zêrîn nivîsand. Dema qala zimanê kurdî tê kirin, mirov nikare Mîr Celadet Elî Bedirxan neyne bîra xwe. Mîr Celadet di dawiya sedsala nozdan de ji dayik bû. Di nîvê sedsala bîsta bi zimanê kurdî yê zelal dest bi şoreşeke rewşenbîrî kir û got. Kurdbûna bê ziman tu carî nabe cihê serbilindiyê. Mîr Celadet Elî Bedirxan li Stenbolê ku wê demê paytexta Împeratoriya Osmaniyan bû ji dayik bû. Ew di dîroka Kurdan de dîplomat, nivîskar, zimannas û siyasetmedarekî kêmwêne ye. Celadet kurê Emîn Aliyê kurê Bedirxan Paşa ye û Nîsana 1893 ji dayik bû. Perwerdeya xwe ya seretayî û navendî û her wiha dibistana bilind a hiqûqê li Stenbolê qedandiye. Piştî rûxandina Împeratoriya Osmaniyan û avakirina dewleta Tirkiyeyê li gel bavê xwe û du birayên xwe çû Qahîrayê. Lê belê Celadet û birayê wî Kamûran li wir neman û çûn Elmanya. Piştî çend salan ji bo piştgiriya şoreşa Şêx Seîd vegeriya Tirkiyê û heta dawiya şoreşê ma. Mîr Celadet piştî şoreşa Şêx Seîd çû Sûriyeyê û li wir dest bi zindîkirina zimanê kurdî û belavkirina kovarên kurdî kir. Pazdeh Gulana 1932 kovara Hewar derxist ku weşana wê heta tîrmeha 1943 berdewam kir. Berê jî kovara Ronahî derxistibû ku hemû karên nivîsî, radetkirin û çapkirinê bi tena serê xwe dikir. Mîr Celadet wekî pêşengekî alfabeya kurdî ya bi tîpên latînî tê naskirin. Di destpêkê de ji ber sedemên siyasî berhem û nivîsên xwe bi navên veşartî kûd belav dikirin. Ew ji bilî zimanê dayikê heşt zimanên din, farisî, tirkî, erebî, yewnanî, almanî, fransî, îngilîzî û rûsî, gelekî baş zanîbû. Mîr Celadet ew kurdên ku bi zimanên din zanîbûn lê tîpên zimanê xwe nas nedikirin bi tundî rexne dikirin. Wî kurdatiya bi zimanê xwe ve girê dida û got, Bê ziman kurdbûn ji bo me ne serbilindî ye, ew rûreşiyeke giran e. Heyf û sed heyf ji bo wan kesên ku bi zimanên din dixwînin û dinivisînin lê alfabeya zimanê xwe nizanin. Ya hûn ê fêrî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin yan jî nebêjin em kurd in. Mîr Celadet di hejmara yekem a Hewarê de wekî bangeke nivîsîbû. Zimanê me dîroka me ye, zimanê me kîbaretiya me ye. Werin em bi zimanê xwe biaxivin, werin em bi kurdî ji hev hez bikin. Zêdetirî 20 berhemên Mîr Celadet hene. Ew kesê ewil bû ku li ser rêzimana kurmanciyê pirtûk nivîsî. Her wiha ferhengeke kurdî û ferhengeke kurdî-fransî amade kirin. Mîr Celadet sala 1950 li gundê Hajanê ya nêzîkî Şamê ji bo dabara jiyana xwe cotkarî dikir. Gelek dostên wî yên dewlemend xwestin alîkariya wî bikin lê wî qebûl nekir. Mîr Celadet 15 Tîrmeha 1951 an li gundê Hajanê koça dawî kir. Ew li Şamê di goristana Mewlana Xalidê Neqişbendî de li kêleka bapîrê xwe Mîr Bedirxan hate veşartin.